Xwendina pirtûkan bi zimanê kurdî heya demeke dirêj li Rojavayê Kurdistanê qedexe bû. Lewma tevgera xwendin û lêkolînê jî di asteke lawaz de bû. Lê piştî şerê Sûrî û damezrandina Rêveberiya Xweser û derxistina rejîma Sûriyê ji herêmên kurdî şoreşa ziman û xwendinê dest pê kir. Li Kobanê hejmarek pirtûkxane hatin vekirin ku armanca wan a sereke pêşxistina çanda xwendinê ye. Weşanxane û Pirtûkxaneya Ava ku di sala 2019 de hat damezrandin xebateke mezin di vî warî de kiriye. Li gorî ku rêveberiya weşanxaneyê Ahîn Omer dibêje ku wan 85 pirtûk çap kirine ji wan 48 pirtûk bi zimanê kurdî ne. Berhemên me yên kurdî tevayî wêjeyî ne. Em dikarin bibêjin kirîn û firotana pirtûkan li vê derê bi xwe car de tune ye. Ew jî girêdayî rewşa şer û encamên wê. Mezintirîn û kevintirîn pirtûkxane li Kobanê Pirtûkxaneya Navenda Baqî Xido ya Çand û Hunerê ye. Vê pirtûkxaneyê di berxwedaniya Kobanê de gelek zirar dît û hejmarek mezin ji pirtûkan wenda bûn. Lê li gorî ku rêveberiya pirtûkxaneyê Zozan Bekî dibêje ku wan tenê 10,000 pirtûk xelas kirine û piştra 10,000 pirtûk lê zêde kirine. Pirtûkê me ji xwe ê kevnar in yanî. Yanî bîtir tên lêkolîn ser çê dibin, bîtir meselen no behs ser çê dibin ê ku ê şagirtan ê zanîngehan meselen kan tên vê derkê yanî bîtir lêkolînê xwe li vê derkê yên diqedin. Sîham Mistefa xwendevana Peymangeha Şehîd Zozan e li Kobanê ji Dengê Amerîka re got ku hebûna pirtûkxaneya lêkolîn û karê wan ê peymangehê hêsane dike. Lê hîn jî kêmasiya peydakirina pirtûkan heye. Em têne pirtûkxana me a çand û hunera Baxê Xido. Me tê hatin wê talê me çend pirtûkê xwe dîn, me lêkolînê xwe ser kir. Bes tişt ne yên pirtûk ne hene nêne dîtin ku em derfet tune ku em bikirin. Em bi hêvî ne ewna jî ji me re alîkar bin bîne vê talê. Şoreşa ziman û herkîna çand û wêjeya kurdî li Bakur û Rojhilatê Sûriyê pêla xandevan û xwînerên ziman û wêjeyê bi giştî tevî ku ne li gorî tê xwestin be jî lê pêşxistiye. Mehmûd Balî Dengê Amerîka, Kobanê.